Êvar baş, şev baş, hevano. Îşevên ve behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin, behsa rewşa dawî ya li Îranê bikin. Elbet bi vê vegirêdayî em ê biçin Venezuela, Amerîkayê, li wê derê Maduro îşev hate mehkeme kirin. Em li gorî saeta Ewropa îşev bû, lê li wê derê roj e. Mahkeme bi dawî bû. Bernama me îşev taybet e. Em ê pir zêde nekevin nava nûçeyên dawî, meseleyên wekê nûçe. Mîvanê me heye. Rêzdar Şemal Beşîrî. Lêkolînera çavderê siyasî em hema bigirin ji wir xêratinê lê bikin. Mamoste Şemal bi xêratî. سپاس دکم هەواڵە بەدران سلااو ji te û hemî dostên hêja ku niha vê programê me jî dişopînin. Mala te ava em bi giranî em ê biçin behsa meselê li Îranê bikin. Li niha ji ber ku rojhevenekî germ e li Venezuela ev êrişa dawî Amerîkayê li ser Maduro tu çawa dibînî rewş çawa ye? Tu çawa şîrovetkî vê meselê? Erê. Di rastî de hevalê bedran teoriyên siyasetên navdewletî zêde ne lê eger mirov tenê yek ji wan bigire dest ew jî teoriya liberalîzma êrişber e. Ew teorî dibêje ku her tim li cîhanê de anarşîzmek heye, anarşiyek heye. Ji bo wê yekî li cîhanê de berdewam pêwîstî bi hêzên hejemonin ku bikarbin hejemoniyê xwe dayînin ortê û li gor vê hejemoniyê bi awayekî hînek rêw rêbazên siyasetên navdewletî bên avakirin. Li cîhana yek cem ser de ku yek dewletê sereke heye hînek hasantir e. Hêzekê bi tenê serê xwe dikare bê ortê vê îşê bike. Dema Sovyet hat helweşandin cîhan ber bi yek serbûyî an jî yek cem serbûyînê veçû û tenê dewleteke bû ew jî Amerîka bû ku tenê pîvanên siyaset û norm an jî em bêjin yasayên siyasetê navdewletî şirove dikir, pênase dikir û dadînî ortê. Li piştî salê 2000 ve şûn de em ber bi cîhanek multipolar yanî çend cemser ve em çûne. Li alîkî de zilhêzekî wekî Amerîka heye, hemberî wî welatê China heye, Çîn û sêhem jî welatê Rusya heye. Li gor vê teoriyê dibêje her dewletek yek ji wan her jê wan sê dewletên zilhêz ê cîhanê pêwîstî wî bi wî heye ku di coğrafyaya dewrûberê xwe de otorîteyê xwe hakim bike, hejemoniyê xwe hakim bike û dema ku her hêz her yek ji wan sê hêza hejemoniyê xwe di çardewra xwe de ava kir, vê demê cîhan carekî din dikare ber ve şêweyek nû ji arayîş ji duzgûntî an jî aramiyek ve biçe. Tiştê ku em niha dibînin Amerîka li coğrafyaya Latîn Amerîka ku dikeve coğrafyaya çardewra hegemoniya xwe de mudaheleyê kiriye. Ew mudahele ne tiştekî nû ye. Ez divê bawerê de me bi êrişa ku li Ukrayna hat kirin pişra bi şerê ku bi heftê Oktober û şerê ku li Gaza hat meşandin û piştî wî ji ortêrakirina Esed û anîna dewleteke nû ji bo Sûriyê êrişê ku li ser Qeterê ji aliyê İsraîlê çêbû em ber bi qonaxek vediçin ku qonaxeke ku herî zêde ew sê hêzên sereke hewl didin otorîteyên xwe yên siyasî, eskerî, emniyetî li cîhanê de hakim bikin û li ser vê esasî em ber bi arayîşek nû ber bi nezmekî nû diçin. Niha bêguman Maduro Venezuela giring e, yek ji welatên herî giring di derxistina petrolê de ye. Lê her çi qas îro asta derxistina petrolê li Venezuela gelekî kem e, yanî tenê 1 milyon boşke ye. Lê ew depoyên petrolê wî gelekî
مزنن و او دپوکردنا دپوین پترول رولکی خو استراتژیک دبینه د تکلیب او لکاریا و گوهستنا انرژی وزال اصلا جهان ده دوهم او چافکانین سروشتی کو جبوی ای آی انجی حشا دست کرد هيا وتكنولوجيا دنيا مودرن ببراني دست ولات چین ده چاینا ده لفنزويلا یک جوان ولاتايا كو تشافكاني وي جالك زنجين هي و حتى نهاجي او تشافكاني خو بدولتا تشيني فروتيه جبوي كي او تشافكانين وي سروشتي جبوي ولاتي امريكا جرينجا لدهمان دمي داجي مساجي كي سياسي جالك جرينجا جبوي في قناغي كو امتدا درباز دبن واز باورم او مساج اوكو او مداخلين بيرنجي انها دست بكريه اما بفنزويلا سنوردار نامينه وهدي بربا هند ولاتن دن جيوا او پیش و بچه ایرو هم دونالد ترامپ لداخویانی خدا هم لانسی گراهام یک جو سناتورین هری بناودنگ و خودی باندور کماری خوازن گوتن کو دراستی دا گرک هم سروک کولومبیا هم کوبا و پجا گوتن ایران جی گرک ویکی وکی مساجک جبوی خوب بینه و لنزی گرام داویه اخافتنا خدا و شبکه خسر سر خواه لسروی هاتب و نویساندن میگا یعنی make Iran great again تدید سلوگان دونالد ترامپ او کو امه امریکا جاری که دن مازن بکن لی دروشمیا که امه ایران جی جاری که دن مازن بکن نها او جاری که دن خستنا اورته و او جی مساجه کی گله کی اشکریه همش بوی دولت ایرانه همش بوی گلند ایرانه ده و همش اپوزیسیون ایرانه و از باورم سال 2026 ده ام بویرن بیرنگی سیاستن بیرنگی و مداخلهن بیرنگی ام زیاده تر ببینن گلک سپاس هوان نو هونجی و دکارم پرسی خو آمده بکن جمرا بشینن از بپرسم جرزدار شمال بشیری نها ما مستم در باسی مسئلین ایرانی ببین همه ده روزن دست بیکریه چه قومی اساس مسئله چی بو حقیقتا برچیبون بو پیشی اسنافان کارسازان دست بیکر یان دنوا ملت حقیقتا برچیبونه که یعنی اف سرهلدان وان سببی وی ام هنک بکولین باشی هم در باسی مسئله سیاسی ببین بیکاری نبونا کار و نبونا خدمت گزاری برچیتی وانا حمی ج پرزگریکن سرکی جواک لإيرانية يعني 10 سال بره یک تومن ایرانی $1 نزدیکی 1500-1600 دلار امریکی بود ایرو يعني روجا کو سرهلدان لإيراني چی بو 8 روز بره نرخا دلار لهمبر تومان ایرانی $1 بو 148,000 يعني دي کمتر ج 15 سالاندا چند صد قات نرخ دراوی ایرانی لهمبر دلار شکیا و يعني هم ولاتين مين كو إيرو نهال لباكوري كردستان وتركيا لما جهدار دكن أو دزانن كتنا نرخ باري ولاتكي لهمبر دولاري دجان روجانه دا باندوري خوتشاوا لسر سوقاق دكا لسر دمانان خارنه چقاس خارن تو دكاري بري ماله چقاس خارن دمينه انجي چقاس پارا دبيري كي مروفاندا دمينه و دماكو او نرخ جيشت استا هري جورين بيشتو 20 سال 30 سال بهوريدا ايدي ايكو كاسبكارن ايكو دكاني وان هي كتن سر سوقاق دكاني خود اخستن و گوتن ايدي درفتو امكانش بوي
ji boî karkirin îdî divê welatî de nemaye. Tiştî ku li vir girîng e bal dikişîne ew jî ew e ku her tim suqaq an jî bazar li Îranê nûnertiya aliyê wisa kevneparêz aliyê konservatîv kiriye. Yê ku ji bo mînak dema ku şoreşa gelên Îranê 1979 hatçebû û Xumênî hat serdesalatdariyê di encamê vê şoreşê de ê ku bûn sebeb ew şoreş ser bikeve û Xumênî ji Fransa vegere Îranê suqaq û bazariyên yê ku di bazarê de dixebitîn yê Tehranê bûn. Yani rolê wan ew qas girîng e di nav siyaseta Îranê de û 2-3 sal berê dema şoreşa jin jiyan azadî dest pê kir û li hemî Îranê belav bû dema ew şoreş negihîşt encamê yek ji sebebên wêkî ku hat destnîşankirin ew bû ku qet bazar yek ku di nav bazarê de ne yek ku kontrola bazar di destê wan de ye ew tevlî vê şoreşê vê serhildanê wê berxwedanê nebûn ji bo wêkî şoreş nikarî bibe şoreşekî her çend alî an jî heme alî û bikaribe dewlet ber bi an jî paşve kişandin paşveçûn an jî teslîmiyetê bike an jî hel biweşîne. Niha tiştê ku em dibînin çi ye dîsa carekî din li merkezê Îranê serhildanek çêdibe serhildan ji bo carekê ku piştî rojek du roja agirîvî nehatiye temrandin piştî heşt roja ew agir hîn li Tehranê pêketiye û hêdî hêdî li cih û bajar û gundên corbicûrê Îranê jî belav bûye. Taybetmendiyekî dinê wî ew e ku ji bo carekê li Rojhilatê Kurdistanê bajarên ku her tim zêdetir ji bo serhildanê ji bo berxwedanê navê wan li pêşî de ye ew derneketine pêşê belku cihên ku bi piranî di dîrokê wisa moderna Kurdistanê de ew her tim herêm û bajarên wan bajaran bûne ku herê davî tevlî şoreşê bûne vê carê wana pêşengtiya şoreş li Kurdistanê dikin. Bajara bi taybet Îlamê yanî eyaleta Îlamê û bajarên ku li Îlamê de ye û eyaleta Kirmaşanê û bajarê Kirmaşan bixwe û bajarên ku sergirêdayê eyaleta Kirmaşanê ne pêşengtiyê vê serhildanê dikin. Doh bi fermî hem Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê PJK û îro jî bi fermî Qedepa Îranê an jî radibêjin Hizba Demokrata Kurdistanê Îranê ew du partî her yek serbixwe nek bihevre. Daxuyanî de ne û ji gelê Kurd xwastine ku tevlî wan serhildana bibin û ew carê yekî jî ku gotara siyasiya aliyên Kurdî jî bi astekî gelekî balkêş radîkalîze bûye. Yani berê digotin em ji millet dixwazin kabên suqaxa mafê xwe yanî wî dawakariyên xwe xwastekên xwe bêjin tevlî serhildana bin ama vê carê dibêjin kabên ser suqaxa û davî bi rejîma dîktatora Îranê bînin. Ew bi davî anî ew di asta gutar da tiştekî nû ye. Mamoste helwesta partî û saziyên Kurdistanê ez ê taybet paşê te bipirsim lê niha nûçeyekê bi lez ketiye ajansan dibêje Donald Trump biryara İsraîlê ya şerê li hember Îranê erê kiriye ve ya nûçeyekê nû ye êdî haziriya İsraîlê çi ye çawa ye em wî nizanin lê Trump îmzêkiriye erê kiriye dibe kengê bixwazî dikarî êriş bike. Ev yek ya din jî di mesela aboriya Îranê de niha petrol û zêrê Îranê heye çima nikare bifroşe derve çima nikare fayde ji van berhemên xwe yên ser erdê û bin erdê fayde bibîne û milletê xwe têr bike problem çi ye? Problem çend alî ne yek ji wan aliya ew e ku dewlet bûye dewletekî rançî yanî hîndek kesayetî hîndek însanên di nav dewletê de di nav sîstemê de dest danîne ser hemî çavkaniyên hem xwezayî siruştî hem çavkaniyên dinyê Îranê û dahatên siruştî dahatên netewî ku petrol e ku
تشتين كو جغرافيا و طبيعت و سروش تاوی جغرافیایی دردکوا ایدی ناکوا ناو بازار و برجواندیا گلن ایرانی برواجی دکوا دست قرومی کی تایبت و او قرومی تایبت وی پاره دخه خدمت خویا تاک کسی مال باتین خو پرانی وانا زار که خوشاندن امریکای اروپای لدرو دجین لدرو به میلیونان دلار سرمایه حکم کردن ایران سرمایه وان توپ بویه و تشتكي دنجي أوكو سوباي باستاران كده يك ج رخصتين عسكريين إيديولوجيكية دولة إيرانية آبوري إيراني ج 20 سال بهوري ده تام كتير بندست في سازي و سازي همي ثروت همي دهاتي وولاتي دخل خدمت بلان و بروجين خوين تايبت يه سياسي عسكري وايديولوجيك دما دبجم ايديولوجي ما بس من شيء يعني رخصتين وكو حماسه رخصتين وكو حزب الله رخصتين وكو حسين يمني بي اواي حمي رخصتين كو باواي كي وانا وكي جبهه مقاومت جبهه برخدان وما بس طبعا برخدان يعني برخدان لدجي امريكا واسرائيل حمي باري خو بمليونان دولار دشينن جبويوان سازيه وتجي زاني دما او هيز جي شرد ماشينن مشاندن الشر ببي بارنابه وحمي انسان كو دوان رخصنا دا جي دغرن بارادستين يعني وكي موظفي كينا وكي كارمندي كينا دناوان سفايدا جبوي كي براني باراجي جبوي كارن بوي رنگي لدروي ايران و لدروي برجواندين گلن ایرانی دین بکار آنین آلیه خوی سهم چیه او کوج آلیه امریکا و اروپا داجی امبارگوی کی آبوری لسر ایرانی ہے یعنی جبرکو ایران یعنی لگور امریکا و اروپا و صادق جبرکو ایران یاسای نو دولتی ناس ناکه رخصتين تروریستی بهز دکه و چکن اتمی چکن ناوکی برهم دينا وبويا مترسيه جبوي استقرار وآسايش وأمنية جهاني أبلوقيك أبوري أمبارغويك أبوري جزايك أبوري لسا إيران دانينا وأوجي بويا سببكو تو دولتك نكاره بإيران را نتشتا بيرا بفروشه ونتشتا إيران بستينه أو بويا سببكو لأستا جهاني دا تاني دوسة دولتن كو ديكارن قوي خو ندن وان بريارين دولتين أوروبي وأمريكا وأوجي بس سببكو إيران مجبور ببترول خو جالكي أرزانتر بولاتين وكو روسيا وكو تشينا بفروشة أنجي تشتكو دينا ولاتي خوجي بستينا بباريكي جالك زيادتر إيكو بازار ده هي بستينا أو تام بخو بويا سببكو آبوریه ایرانه تام بگیجه آستا فلشینه یعنی تام فلشیه تام دناو خدا هرسیه خرابویه و هلوشیه جبروی کیجی روز بروز باندورا وی روشه لسر انسان بتایبتی انسانن فقیر و هجار اکوچینن هری جرینن کم جواکنا زیاده دبن یعنی گروپی که بچوک هنه او گروپی بچوک روز بروز زنگین تر دبن و گروپی که گلگ مزنجی هیا که هر روز فقیرتر و هجارتر و سبلنگاستر دبن دجانا خوی روزانه ده دیگه اشتی آستی که دجواکی ده هیوی نمایه و دما دجیانه ده دجواکی ده هیوی جی نما تشتگ نما که تو دلتا پی خوش ببا تو دهاتویک بسرفرازی جخورا ببینی تخمین بکی دو رو رباز دمینن آنجی تو جوه ولاتی دروی آنجی تو دردکی ویسر سقاخه و مافی خود خوازی و تشتی که نها هم دبینن پشتی سالا رف کو جوالات چه بو انسان چون ولات جیشتن نها قسمک مانا کو ایدی نکارن جوه ولاتی براونجی و ایکو دین سر جاده اون کو براستی ایدی گیشتا جبویوان دبیجن کر گیشتی سر حستیه ایدی نها کر گیشتی سر حستیه و ملت در انجام وان تشتاجی دکون سر سقاقه و از باورم تشتکی دنجی که بوی سبب وسا او سرهلدان نوجی چه او جی او کو هیویک جی چه ویه شورشا جن جیان آزادی هیوی کی گلگ مزن
لجیهان دا آوا کرد هیوی کی گلک مزنتر دناو گلن ایران دا جی آوا کرد دستکفتی کی مزن بو تجربه کی گلک باش بو مزن بو و ایروجی حساسیت ناو دولتی لهمبر ایرانی روج بروج زیاده تر دبن و از بارم او حساسیت جیبویه سبب کو میلاد بگیجن وی قناعتی کو ام دما دکون سخاقا ایدی دنگ مده بهیستن و ام ناین جبیر کرن مامۆستا ev 4-5 rojin mijara me wendebûna Ehmed el احمد شارع بونا niha dîmenê wî derketine me xwest ez wisa nîşan bidim derbas bim zêde ez ser nasekirim tenê ev dîmenê wî dawîne me xwest em wisa nîşan bidin gotibûn 5 roj berê birîndar bûye de êrişekî de rakirine Tirkiye û tedaviya wî heye filan em dibînin ku mêrik li Şamê ji xwe re derketî alişverîşê الشغل عليك اساسي ان شاء الله كهرباء ما نفس هذا الشغل فينا نصور ولا الشغل اللي مع سوريا شغال ان شاء الله ان شاء الله يا رب عارف لحم يا ان شاء الله يا رب baş e من بيت انا ارمانج بويا يكو بيرا بونا ارمانج بونا او جي برينغار بي لي بريني وي زياده كورنا بونا جبوي كنترول وتداوي لتركيا بويا و ايرو فاغاريا شامي aha ew jî mümkün e rast e eger tedaviyê xilas bûbe vegeriye ji ber ku doh di daxuyaniya qesedê de me navî wî nebîst tune bû yani navî wî nama miste tişta ku debas kir gerekî giring e helwesta Partiyên Kurdistanî yên Rojhilatê Kurdistanê çewa guherî di seravanên beriya niha da berova jî hev ter digeriyan dijberî hev ter digeriyan niha tu dibêjî êdî helwesta wan hinek bûye yek eger İran hilweşe û valahiyekê otorîteya siyasî çêdibe Partiyên Kurdistanî wê çawa tev bigerin di nava xwe de çend partiyên siyasî hene partiyên siyasî ê xwedî çekdar şervan kî ji wan hene ew ê çawa hereket bikin yekgirt û تدید روشا روجاوا کردستانه شورشا روجاوا حتی کتنا اسد بو سبب کو حساسیتی کی تایبت ینو لأسر روشلات نوین چبه و تدید ایران خودی باندوری کی گلگ مزن بو حتی کتنا اسد لهرما روشلات نوین ده و به تایبت لسوریه ده جی او حساسیت تا رولا ایرانه پیگه پوزیسیون و باندورا سیاست و آلی عسکری ایران ده هرمه دا بو سبب کو همی آلیان سیاسی هم ناو دولتی هم هرمی و هم کردیجی حساسیت ایران لبرچاوا بگرن و نکاربن لإيران دا گلک گاوین رادیکال باویشن بتایبت مثلا بسالایا رخصتنا هری رادیکال لإيران دا يكرد پژاکه یعنی او نه ویواتای کو رخصتن دن نگرینگن یا ام گرینگی وان ام انکار بکن تشکی بیرینگی نه رادیکال قصته تو بس شروانیت کی یعنی شر آمدنه آره رادیکال بون هم د برنامه سیاسی خدا هم د نیرین خدا هم د آست رخصتنی ده هم د آست عسکری ده لشکری ده لی جبر روشا روجاوا حرتشت هاتبو حتی آستی کی سکناندن ده شورشا جنجان آزادی ده جی پارتین کردی بگشتی و پجاک جی بتایبتی سکنین حتی سه چار روجا پشتی سه چار روجا هلوست هات گرتن و دما هلوستا یکم جی همی پارتین کردی هات نشانداین کس تخمینه دکرد او شورش ببا شورش کی بوی برفرهی بوی مزنیک و نک بروژه دروژه بلکو به مهابکشینه و باندور خوشی بسالاجی ده استا جواک و سیاست ناو دولتی ده بمینه جبوی کی براستی پارتیین سیاسی ده شورش جان آزادی ده پیشنگ نبود اکو پیشنگی کرن جواک بخوب انسان لسه سقاقی بون دناو کولانان دا بون لسه جاده بون دناو باجاران دا بون دناو گندا دا بون لی پشتی کو اسد هلوشیا ویدم
من نویستك نویسان مگوت هلوشینا اسد انجی کتنا اسد وکی کتنا دیوارا برلینه لرشلات نوینده يعني بكتنا اسد ایدی کتنا ایران جبو در رشلات نوینده ایرانك كو حتى كون فيدمي سنور خو جاند بو بيت المقدس سنور خو جاند بو لبنان سنور خو بردبو حتى كون يمني العراقي لواندرا ايرشي اسرائيل ذكر لواندرا ايرشي وشر امريكا ذكر ايران ايدي جي كتنا اسد شون و ايدي سنوري وي جهشت جغرافيا خوي السياسي وإيران دناو جغرافيا خدا إيدي سنوردار ما و باندوري ويجي سنوردار ما نهاكو أوسر هلدان النوتشي دبن أم چه دبين كو راديكاليزة بوينا خطاب و هلوستن بارتين سياسية كردي ويتشتي نشان دا كو إيدي إيران نأو هزي بري هرمية آليان سياسي نمجبورن وكي بري حساسية إيراني وحساسية بارچيان دنين كردستاني لبرچاو بگرن مثلا پاجاك دقود ام گرك حساسية روجاوا لبرچاوا بگرن انش حساسية باكو لبرچاوا بگرن قدپا ايران دقود مثلا ام گرك حساسية قدپا حساسية هرما باشور كردستاني وحساسية دولة عراق ام مجبور لبرچاو بگرن لپشتي هلوشينا اسد ايدي او بيوستي جبوي لبرچاو گرتنا حساسية ايران نمايه وحتى أصلي آليين سياسي كردي هنيكي بباق بونا يعني بترز بونا دكارن قلق راحة تر الجغرافيا السياسية إيران ده هلوس بقرن جبوي كينها أم دبينن كو هلوس شوية لمخابن تشتكي يعني داسبكي بيجم نزيكي 20 صالة وصا لقريني كي كو بلاتفورمك شبه حمي بارتين كرد إيراني لذي بلاتفورم ده بأوايكي ليك نزيق ببن هاف بقرن آنجي هنك ميكانيزم هنك تشت آوا بكن كو بكاربن دقوناغين بويرنجي وكي إيرو دا خود يك هلوس بن يعني هر بارتي لسر ناوي خو نبيجي كاور نستر سقاقا بلكو يك داخو يعني بداين ناوي حمي بارتيا لبن دابا وجي قل رب بيجن كاورن سرهلدان بكن ورن برخودان بكن لي دسبيكي حتى كو 2 سال بري پرانی پارتی آماده نبون کو پژاکی و کو هزی کی قبول بکن قبول کردن پژاکی و کی مترسیگ لهم لدجی خود دیتن نه 2 ساله پشتی چوینا اسده او حساسیت لهم بر پژاکی حتی اصلی کی کم بوده و هینک بارودوخن دولتی هینک روشا سیاست ناو دولتی جهاتیه گوهرتن هینه هزین ناو دولتی جی ودا خوازیه جی پارتین سیاسی کردی کرنه یعنی چقاسی زانم 2 ساله هم دولت آمریکا هم اسرائیل مساج بوی پارتین سیاسی کردی ایران دشینن که لهف بکن لهف دو نزیگ ببن پلاتفورمی کی وی بلا هف بش شبه و چقاسی زانم و من بیستی جی تکز جی کرنه کو گرینگ پژاک جی دوی انیه دا بشدار ببه او بو سبب کو بشدار بوینا پژاکه د سازیک بناو ناواندا دیالوگ اوه بی آوا کرن لمخاب ناواندا دیالوگ دیسا پارتین کردین پارچین دینه کردستان دست خستن ناودا و هینک سمه بوری دا گلک پرزگریک دینا و پلاتفورم دا چه بو دیسا دخواستن کو جبوی میناک پژاک جوه پلاتفورم بی درخستن او نکاربون هیچ دستکفتی کی وان هبه نکاربون سرکفتنی کی بدست بینن لی دما دوه پژاک بخود داخویانی دا ایرو قدپا ایرانه حزب دموکرات کردستان ایران داخویانی خود جدا جهر دودن من وسایدی فهم کرد کو پرزگریک نهاتنه چهار سر کردن هیچی پرزگریک دنابره وان پارتیان ده هیا و از گرگوی که هیچی بیجم کو پژاک و قدپا ایرانه پدکا ایرانه تنه او دو پارتینین لرشوات کردستانه پارتیا کمونیستا ایرانه هیا و رخصتناویا کردستانه هیا بناوی کوملا کوملا یک دن هیا کجا بیشتر کوملا شورشگر کوملا یک دن هیا یعنی سه چهار حب سازی هنر بناوی کوملا هندک ناوی وان پروژه جدا دبه
و پارتیا دموکراتا کوردستانی ایرانی هەیە پەژاک هەیە و بگشتی سازمانە خەبات هەیە پارتیەکی هینێک ئیسلامیە لێ ئەوژی دەبێ پلاتفۆرمێدا بەشدار دەبە پارتیەکی درژی هەیە بناوێ پاک پارتیا ئازادیا کوردستانی لێ ئێک و هەری گرنگن کو بکار بن vê platformê li ser linga bihêlin û bibin sebeb ku ew platform ser bikewe sê hêzin bi rastî yek partiya komela komünîsta Îranê partiya PDKya Îranê û sêhem jî pejak e ew sê hêz ege bikar bin li hev bikin partiyên din ew ê bi wan re li hev bikin û bigêjin encamekî lê mixabin ew platform heta niha nikar bûye ku bibe berdevkê xwastek pêwîstî û aliyên Kurdî li Rojhilatê Kurdistanê ew mixabin valatiyekî gelek mezin e ew kemasiyekî gelekî mezin e yanî di qonaxek de ku her roj Amerîka Trump tehdîdê Îranê dike hemî çav niha li asta navdewletî li ser Îranê ye û di nav Îranê de jî kes nikare rol û pêgeha Kurda înkar bike ji bo ku rolekî wan ê gelekî stratejîk heye lê partiyê siyasî hîn nikarin derdorê hîndek mijaran hîndek xalan li dorê hevdû kom bibin û bi programekî hevbeş hem bi opozisyonê Îranî re hem bi hêz û dewletên navdewletî de û hem aliyên herêmî de bidin bistînin ew yek ji pirzgirêkên herî serekê ye Mamosta platforma ku te bas kir gelekî giring e Amerîkayê xwestiye bi tevlîbûna pejekê vê platformê dewlemend bikin ev platform niha di rewşekê çawa de ye civî mivînê xwe çêkirine gelo haziriya wan heye haziriya piştî hilweşîna rejîma dikin yan platformekê wisa ye ku vê şoreşa em di nav de ne bi rêva dibin nakokiyê nava partiyên Kurdistanî çi ne çi ji hev dixwazin çima nabin yek nakokî wan merex dikim yek pirzgirêkê sereke heye ew jî ew ku bi salaya pirzgirêka Kurd li Îranê bûye pirzgirêkek îstixbaratî yani çawa saziyên siyasî yê Kurdistanî di çart bi awayên cuda cuda dest xistine nav partiyên siyasiyên Kurdiyê Îranê yê Rojhilatê Kurdistanê û ajendayê xwe yê siyasî rojevê xwe yê siyasî li herêmê di rê wan partiya de den meşandin meselen gelek cara dema nakokiyê navbera partiya karkerên Kurdistanê û PDK partiya Demokrata Kurdistanê Iraqê dema Kurd dibe yek ji encamê wî çi dibe PDK hînek ji wan aliyên siyasî Kurdê Îranê mecbûr dike li hemberî PKK derbikewin helwest bigirin reş bikin ew bixwe bûye sebeb ku saziyên siyasî Kurdî nikarbin serbixwe di çarçoveya rojeva siyasî rojeva neteweyî û demokratîk ya Kurdên Îranê rojane bixwe bibin xwedî helwest yek ji sebebê wî sereke çi ye ew e ku piştî salê 1992-93 piranî partiyên siyasî Kurdistanê Îranê dema li hember dewleta Îranê ser niketin mecbûr gund û bajarên Rojhilat biterekînin û hêdî ber bi başûrê Kurdistanê bibin û dema hatin başûrê Kurdistan de jî li bajarên başûrê Kurdistanê di kempên penaberî de hatin snûrdarkirin dema ketin nav bajara ketin bin denetim bin kontrola yeneke û pedeke û ew bû sebeb ku di milê aborî de di milê ewlekariyê de di milê siyasî de ragihandin de her tim bi awayekî muhtacê û pêwîstiyê wan bi erêkirina hem hikûmeta Herêma Kurdistanê be hem partiyên siyasî bi taybet yeneke û pedeke bibe ew yek bûye sebeb ku bi rastî li ser wê yekî gelek kitab jî hatî nivîsandin gelek raporên
بزمان جدا جدا دا أصل ناو دولتي دا جهاتي نویساندن أو تشتغلين كو از ادعا بكم مصابة بجم أورتي تشتغل كو كاري أكاديميك لسرهاتية كرن يعني أو حتى أصل كي بفره أشكره بويا أو بويا سبب كو ميكانيزم بويرنجي بين آواكرن وهركز بكاربا لغور برجواندين خوا آليين سياسية كرد إيراني جوي برجواندي خو بكاربينا مخابن يعني آلية برامبر جي تشتي بويرنجي دي بيجن يعني مثلا هينك جيهانا دي بيجن نتنه بدكاوية تشتي كريه مثلا قالك جارا پکه جی پجاک خواستیه لهمبر ستاتویا باشور کردستان آنجی لهمبری پدک هلوستن نرینی بگره و ببیرنگی پجاک هاتیه بکر آنین یعنی آلیه دنجی دکار گوتنن بی ادعاین ببیرنگی دکن والحاصل او تابلو یک دیده نشان داین تابلو چیه او اکو پرزگریکا کل ایران دا بوی پرزگریکی کی هرمی و پارتیان سیاسی گلک جارا مجبورن لگوروان حساسیت هرمی که هبونه تف بگرن لی تشتی که نها گرینگه او که یعنی تحلیل جعالیه پدکه وجهه پدکه هرتم وسا تئوریسه نیوان دگوتن که بکتنا روژ آوای کردستانه بن دنتم بن کنترل بن باندورا حرکت آپوشیتی بالانسا هزه لکردستان هاتیه گوهرتن تن روشلات کردستان که دکاره بالانسا هزه جاری که دی وکی بره بکه جبوی که پدکه به میلیونان وسا دلار لستروی پارچه کردستان پاره مصرف کرد تدید هینک پرزگرگ لهره ما کلشینه چیبون گوتن هینک هزین عسکر هینک هزین چکدار چونوان هره ما هینک شرط چیبو پف چون چیبو هینک اندامن پدک ایران لیوه منطقه هاتن بریندار کرن هاتن کشتن تشتن بیورنگی نخوشی چیبو پارتیان بشک جو پارتیان سیاسی کرد ایرانی گوتن یعنی تنش برکو کردن دولت ترکیه پرزگریکی وی بکرد ترکیه راهیه نحوجه به معنای بکو آکپا پرزگریکی وی بکردن دن راجیه چاو آکپا دکاره پشگیریا هندک جو پارتی و سیاسی هزن سیاسی باشور کردستان بکه بی آوایی آکپا دکاره پشگیریا هندک پارتی و سیاسی هزن سیاسی روشلات کردستان داشته بکه وصار تحلیل کی بیرنگی چکرن و هینک جوان پارتیا خونزیکی آکپ کرن او جیه آکپ دست خوخست سیاست کرد لإيران داجی و جبوی آکپ گرینگ بوش بو که تزانی آکپ بسالانه بمیلیونان دلار پاره لآذریین کل آذربایجانی مصرف دکه شوونیزم آذری لإيران دخه حرکته و شوونیزم ایرانی پرزگری که خواه به فارس را نینه پرزگری که خواه به عرب را نینه شوونیزم آذری فاشیزم آذری آنجی ناسیونالیزم آذری دشمن خواه لإيران ده کرد بینه زانی و جبوی آکپجی او درفتی که گلگ مزن بو که هم ده آلیه که و بکار به آذریین که به کردارا لجغرافیای کردستان را به هفرا دجین گلگ باجر کردستان باجارن هف بشن گلگ گند هف بشن گلگ هرمن هف بشن جبوان گرینگ بو که او انی دوی آلیه دا بهز کرن انی فاشیزم و ناسیونالیزم آذری بهز کرن دا آلیه کرده دا جی خواستن که هندک پارتیان سیاسی جی بکشینن نزیکی خواه و وانا جی لهمبری بشک کی دنج کرده لإيران دا جی بکار بین و مخابن بیرامن ده 2009 یک جوان پارتیا داخوین یک داگو ام تنه هرما کردستان لإيران جبوی ما جورمیه جروه یعنی جورمیه جروه ام ادعای منینکو او در کردستانه من ویدم سردانی که امریکا کرد سردانی که من فرنیه بو ویدم من کارو خبات سیاسی دکر لوی داره عینی پرس جمنات کردن که کردستان جبوی وکو داره
بگومان لسروی مجارجی از آخری موسا خریتاجی آوا کردن گفتن کال سه خریتاجی هون نشان بکن من نشان ده من فهم کلی داره کو هولداینی که بیرنگی هی کو کرد جغرافیای باکور روشلات کردستانی یعنی جورمیه جور و حتی سلماسو خوی وی هرمو کو هرم کردان نه دست کردن و کو هرم آذریا و کو هرم ترکیه دست کردن و کرد ادعای کردا جورمیه و جرده با و بیگمان او گلک پرزگریکن استراتژیک پرزگریکن سیاسی بخورا آواکر لی گلک علی دیوی باوری دابون او پروسیا کول ترکیه هاتیه دست بکرن اكو قالك زحمه ناف بيليكرن جبوكو هين نخويا او بروسا تشي بروسا تشاو دكار تركيا بيتر اري دولات بفرمي وسا جراد بيجي حوالي كمني تركيا او جراد قلت اولايا باخشلي يقول بروسيا اولايا باخشلي يعني او قلت بلكي او بروسا بسبب كو او پرزگریکن کو پارتین سیاسی ایران دا جیان دکن پرزگریک آذریا شوونیزم آذری او حتی آستی کی بی کنترل کرن لی نها ام دزانن او پروسل ترکیه چاوا دیمشاندن و سرهلدانه نهال ایران دا دست بکریه سرهلدانه بهوری نگیشت انجام یعنی شورش یعنی ممست تدبیجی احتمال تو نه ملت کرد و آذری بکن نوا هفکاری دوی شورشی دا به هفرا پیش بکن وقتی که مرو پیواجوی جی بده برچاوا پیواجو نکره هنگ دستک بده که آشتیا کرد و آذریان چی ببه قد نبه دوی شورشی دا او هیویه یعنی دریویه که یعنی چارسریه نینه اگر به هفرا لهفکرنی که سیاسی چه نبه و یعنی انلاشمه که چه نبه لهفکرنی که چه نبه پرزگریکا کل ایرانه بالکانیزه دبه یعنی یا گرک کرد ترکایی محابکن جو ارتراکن یا ترک مجبور کردا جو ارتراکنش برکو باجار وکی منگوت هینه باجار پنجی کرده پنجی آذریه هینه باجار هنه صدی هفته آذرینه بی سی کردن هینه باجار جی برواجی صدی هفته کردن بی سی لجساد بی سی وی کردن اما لروجواجی و سابو چاره سریه که هاد دیتن قصده آبا بو راسته لی پوزیسیون اخی پیگها ترکا و آذریا لإيران دا ام گرک جدا بگرن دست آذری وسا دیروکی ایران دا بتایبت دیروکا مدرن هر دم آلی کی دا صلاة بونه خو بشک ج آذربایجان باشور دبینن تدی دولت آذربایجان هه آذربایجان باشور او خوکو چاوام دبیجن باشور کردستان باکوری کردستان او جی خوکو باشور آذربایجان دبینن تو دخوازی تشتک بیجی ما مستخوازم تشتک ببیجم پژکی داخویانیه که داوی پار وکریه که از بنرم ته گلووایا یا بریه یا نهایه از همه بینم سر اکرانه در نتیجه هیرشی که وسر مردم کریا جماری اش امولاتیه لمان در شاره لیجوره کوشت از نا دلفان هرسین کرماشانو در ملکشای شهید بین سرخوشی کرم به نماله شهیده لسر برزه بیگمان وقتی وسر کرامتت وسر ولاتت وسر آزادیت هرشاو هیرش بو ورگری کردن رخوت ماف روا و مشروعه که اما او ورگری کردنی که مردم لوره او هیرش لکرن توجه که و برنامه بون احساسی نون و بتونن جوری انجام بین که بهترین نتیجه بگیرن توجه است که جه کسیلی که زامدار بینه لناوی هیرشیله خوانداری بکن بتونن ایواتیان بکن تیماریان بکن و نیلن بکفنه دست ماموریل رژیم جمهوری اسلامی ما مست ابنویه یا کبنه نزانم او داخویانیه دو همه او ایرو هاتیه بلاف کرن ایرو سرسبه yani rojin em dinavdan ev tiştekî divê rojên em dinavdan em mizgîniya Îranê ke nû dideme ev cara yekeme ez ji pejekê tiştekî wisa dibihîsim bila Kurd û milletê din hemî bibin yek divê şoreşê de em ser bikevin yani behsa piştî rejîmê dike ji ber vê balkêşe cara yekeme ji pejekê dibihîsim rast e gelo rast ji bo ku min got daxwazî radikalize bûne yani radikalize belkî
هینێک وەکی تشتێکی نەباش نەگەتیڤ بگرن دەست لێ نەوسێن ڕادیکالیزم هەتم نەخرابە گوتارێک ڕادیکالیزە بە ینی خواستەکێ خوا هین زەلالتر دەکە هین شەفافتر دەکە و خواستەکێ خوا نەت دادنە ئۆرتێ و لەڤردا وەکی دەستپێکێ ماخافنی خۆدا کرد ئەو جارێکەیە هەلوەست و گوتارە سیاسی داخویانیە و ئاخافتنên siyasiyên aliyên Kurdî ber bi radikalizmê ve diçin ber bi aşkirebûn û şefafiyeteke ve diçin. Amerika jî cara yekeme behsa pejekê û navê pejekê piştgirî dide Partiyên Kurdistanî ji aliyê îdeolojîk ve em zanin Partiya Karkerê yani pejek nêzê Partiya Karkerê Kurdistanê herkes dünya alem zane Amerika digel her tiştî jî piştgirî dide pejekê. Yani em destpêkê wekî bigirin em zêde jî pozitif nenerin ji ber ku gelek tehlike hene. Tehlike çi ye? Tehlike ew e ku îro li Îranê de opozisyona antidemokratik ê ku nûnertiya wan kurê şahê berê Îranê dike li Amerîkayê dimîne. Ew opozisyon roj bi roj dixwazin yanî bi sermayeyekî wanê gelekî mezinê aborî heye û bi dihat kanalê wanê ragihandin hene kanalekî wanê ragihandin heye ku Erebistanê Siûdî piştgiriyê dike li Amerîka û li Londonê re weşanê xwe çê dike hewldayînê wan hene ku dest dayînin ser vê şoreşê yanî vê şoreşê wekî şoreşê gelê Îranê ji bo ku kurê şah carekî din wegere û dewletekî wisa konservatîv dewletekî paşvarû dewletek ku ji aliyê padişahê we bê meşandin wisa dixwazin nîşan bidin tedî rojane gelek gorintiyên meş û serhildana digirin dengê wî diguherînin değiş dikin û sloganên din dixin ser ji bo ku wan nîşan bidin ku gelê Îranê meselen dibêjin demdema vegera Kurêşahê Îranê û ew Kurêşahê Îranê ew hereketekî siyasî ye ku bi her awayekî antîdemokratîk e û em dema ez dibêjim antîdemokratîk mebesta min ew e ku yek bi hîç awayekî piştgiriyê mafên azadiyên takekesî û neteweyî nakin bi her awayekî mafê netewên Îranê wekî Kurd wekî Ereb wekî Belûç wekî Azerî bi giştî dijî vêyekîne û nûnertiya wêkî dikin ku gerek carekî din Îran di merkezê xwe de bihêz bibe yanî ew desentralîzm ya dibêjin lamerkeziyet desentralîzekirina hêzê ew tam li dijîne ew dibe sebeb ku ew opozisyona antîdemokratîk ku li derve ye û du sê roja ez dibînim yek İsraîl piştgiriyekî wanê fermî dike nîşan dide hinek alî li Amerîkayê piştgirî wana dikin û li Ewropa jî ew sê roja fraksiyon û parlamenterên Parlemana Ewropayê ê ku planiyê xwe nasyonalîstin dujminî wisa dijberê penaberanin wana jî daxuyanî din û daxuyanî xwe de piştgiriyê ew opozisyona antîdemokratik dikin ew dibe sebeb ku senaryoya Venezuela li Îranê dubare bibe senaryo çi ye ku opozisyona antîdemokratik li derwe bi hînek aliyên nav desalat li Îranê de bigîjin hînek tiştên hevbeş û guhertinek li Îranê çê bibe ku ne ji aliyê gel webe ji aliyê opozisyonekî antîdemokratik ku hînek dewlet piştgirî dikin li derwe û bi aliyekî nav dewletê de be ew bên desalat bêjin hatiye guhertin hatiye değişkirin serwekê welat îdî ne serwekê welata em pêşa rojê de jî helbijartin bikin wisa gurantiyek nîşan bidin ku ê ku bi îngilîzî re dibêjin rejim change yanî me rejim guhert tedî niha li Sûriyê gotin me rejim guhertiye em ber bi demokrasiyê ve diçin lê hûn jî hîn dibînin rojane çabayê ku tê dayîn ji bo ku derî li hember qetl û am û genosaydê bêgirtin dîsa jî genosayd berdewam e hemî çavê dinya jî li ser e
يعني او پرزگرێکەیە و سێناریۆیەکی بوی ڕێنگی لە ئیرانە دووبارە ببە ji bo wêyekî avakirina platformekî hevbeş yê opozisyona demokratîk û di nav opozisyona demokratîk de opozisyona Kurd yani partiyên siyasî Kurd di vê qonaqê de tiştekî jiyanî ye tiştekî wisa heyatî ye eger ew opozisyona demokratîk an jî aliyên Kurdî destpêkê di navberê xwe de li ser hînek daxwazî hîndek xalên mînîmalîstî herî kem negihêjin lihevkirinek û Kurd nikaribe opozisyonê demokratîkê Îranê derdorê xwe kom bike ew tehlîke ku ji derve opozisyonek bê Îranê wekî guhertin bê nîşandayî û desthilat di navbêna aliyekî derweyî û aliyekî hundirîn ve bê parçekirin ew metirsiyekî gelekî mezin e. Ama mamoste tirsandim Rojhilatê Kurdistanê naşibe Rojava li Rojava cîranên me ew tişta ku te bas kir li nava gundekî du millet hene Ereb Kurd hene li Rojava nava bajarekî de sedî pêncî Kurd hene Ereb hene bi salan e bi hev re dijîn pir nakokî wanê cidî jî tune ne li Rojava lê li Rojhilatê Kurdistanê qasê ku tu baskî sedî pêncî Azerî sedî pêncî Azeriyên Tirk hem jî Tirkên radîkalin nijadperestin û hink jî Kurd sibê du sibe ew valayê otoriteya siyasî çêbe şoreş çêbibe rejîm hilweşe Kurd û Azeriyên Tirk bi piştgiriya Tirkiyê em ê çawa karibin bi hev re bijîn dest tirsandim yani em ê çawa ji nav derkevin şerekî navxwayî wê çê nebedin yani bi her awayekî nêrînê min ew e eger Tirkiye bibîne di nav Îranê de guhertinek çedibe ku ne dibin kontrola wan de ye ne li gor nêrîn û siyasetê wan de ye sedî sed Tirkiye hewl bide Îraniyê Sûriye wekî Sûriye lê bike yani ama li Sûriye digel ku Erebin jî Tirkiye midaxile daxil dibe îjavana ser de wextê Tirk bin tew zehmet dibe sedî sed û te dît dîrokekî Kurda û Azeriya jî heye yani du dîrokê me hene dema Komara Kurdistanê li Mehabadê de komar bi hevkariya Azeriyên Îranê hat avakirin ji bo ku destpêkê Komarê Azerbaycanê hat avakirin û mehek du meh pişra Komara Kurdistanê li Mehabadê hat avakirin û di navbêne her du komara de ku Sovyet piştgirî wan dikir li hevkirin çêbû û serokê her du komar pîşewerî ku serokê Komara Azerbaycanê bû û Qazî Mihemed ku serokê Komara Kurdistanê li Mehabadê bû têkelî wan gelekî baş bû di navbênê wan de jî li hevkirin çêbû protokol hat îmzakirin û rojane jî belgeyên nû derdikewin li ser wê hevkariyê lê piştî wî tecrübeyekî dinê negatif heye çi ye dema şoreşa gele Îranê çêbû qetloamê Azerî û Kurda di navbên hevdû de çêbû Azerî hewl dan dewleta Îranê jî yanî di vê komployê de beşdarî kir pirsgirêkek ava kirin û Kurd û Azerî wekî Balkanê ketin qirgê hevdû û bi sedan Azerî hatin qetil kirin bi sedan Kurd ji alî Azeriyan ve hatin qetil kirin û ew dîrok heta îro jî berdewam e bi taybetî yani pranî hêzên eskerî jeneralên eskerî kesayetiyên îstixbaratî siyasî ku di sî sal çil salê bihûrî li Kurdistanê de berpisyar bûne bi zanabûn ji alî dewleta Îranê wane hemî Azeriyê Türk bûn danî li Kurdistanê dadinîn û her tim nefretekî gelekî kur di navbêna ew dû netew hewldayînek hebû ku bê çêkirin û ew pirsgirêk hîn jî berdewam dike yanî nêzîkî wisa bîra min de di navbêna 2010 hîndek partiyên Azerî hebûn ku alî Kurdî dikarbûn bi wan re bidin bistînin civînê wan çêdibûn hîndek konferansê hevveş çêdikirin niha roşenbîrên demokrat ê Azerî ku ne di nav partiyan de ne dema tên bankêşkirin ji bo konferansekî Kurdî bîle dema demokratin jî ji tirsa êrişê Azeriyên nasyonalîst faşîst îdî newerin bên konferansê Kurda yanî du hefte berê li Stockholmê konferansek çêbû
چەند کەسایەتیان ئازاری هاتن داوەتکردن دقا داویەدا ji tirsa gotin em nikarin bin beşdar bibin hesasiyetena em nayên yanî roj bi roj hesasiyet di navbeyna Azerî û Kurda da kurtir dibe. Mamoste em zanin milletê Kurd yê li rojlat siyasî ye bi qasî Kurdên Rojava, Kurdên Bakur jî wîsanê yani nava Kurdan da millet polîtîze bîye asteya entelektüelî jî bilind bîye nava Kurdan da em dibînin bi taybetî Kurdên Rojlat bi qasî ku em nas dikin. Azerî çawan e ji aliyê xwendin, nivîsandin, mêjiyê wan vekîl ye merû dikare bide bistîne. Yani di dîrokê de hemî nêrînên modern pêşketî ji alî Azeriya ve hatiye li Îranê belav bûye. Tedî Sovyet hebû. Sovyet jî Azerbaycanên dibin denetima Sovyetê de bû. û ji wê derê de nêrînên wisa aştîxwaz Medenî ji aliyê wan de dihat Azerbaycanê li zanîngeha Tewrêzê ku bajarekî sedî sed Tirka ye li Îranê de belav dibû û piranî lîderên siyasî Kurdî ku em îro li siyasetê Kurdî de dibînin piranî wan xwendevan bûne li zanîngeha Tewrêzê û li Tewrêzê ew derbazî siyasetê bûne û tevlî karê siyasî û rêxistinî bûne. Lê tedît milliyetçîtîkirin ne îdeolojiyeke ku tenê kesên ne nexwendewan be. Yani gelek car em dibînin li cîhanê li Ewropayê de jî dema ew qism dema nasyonalîzma etnîkî faşîst pêş ve diçe gelek cara di nav qismên întelektûel ve yani belav dibe. Çima ji bo ku gelek cara berjewendiyên hêz aborî dikare ew grupê întelektûel derdorê hîndek berjewendiyên taybet kom bike. Wekî min got ji salê 1993 û şûn de Tirkiye bi taybet di nav Azeriyên Îranê de kar dike. Yani 1993 govarek li Tewrêzê MHP wisa çêkir ew govar navê xwe Şems bû. Şemsa Tebrîzê. Şemsa Tebrîzê bû bi platformek ku faşîzma Tirkî li Îranê belav bike. Zanî? û ji 1993 û şûn de roj bi roj yani heta vê demê tedî piranî Azeriyên Îranê xwekî Turk nedidîtin. Digotin Turk tişteke, Azerî tişteke. Lê di roja îro de dibêjin Azerî bêhurmetî ye. Yani em Turkin, Tirkiye Azerbaycanê ne. Yani guhertinekî bi vî rengî di astiyê fikir de çêbûye. Lê însanên demokrat, însanên wek hevxwaz di nav Türk û Azerbaycaniya de heye, di nav Azeriya de jî hîn jî heye. Di dema şoreşa jin jiyan azadî de ew qism hebûn ku dihatin ser soqaqa digotin bijî Kurdistan yaşasın Azerbaycan. Yani ew gelek hêvî ava kir di nav rêxistinên siyasî, civaka sivîl, civaka medenî de ku hîn ew derfet û ew şansê ku di asta civakî de wisa koprî bên çêkirin ku ew li hevkirinekî demokratîk, platformekî demokratîk çêbibe. Lê çiqas ew derfet hene her tim mudaheleyên derekî bi taybet mudahelê dewletekî wekî Tirkiye bi ew hêzê xwe û bi taybet niha dema ew qas rêxistinên İslamiyên radîkalên cuda cuda di nav wan de hene. Dikarin rahet wana jî bixin nav herêmên Azerbaycanê de li pêşeroj de dikare gelek tengasî çê bikin. Mamoste xema min jî nema bila xema te jî nemîne Azeriyên demokrat ji xwe êmene. Azeriyên ku ketine bin tesîra MHP jî MHP êdî dostê me mamoste. Em ittifaqê de ne. Ez hêvîdarim wisa be. Yani ew bi rastî ez dibêjim yani ew proseya ku li Tirkiye heye eger heta astek jî sedî sed hemî daxwaziyên me Kurda jî nikar be tatmîn bike nikare ew bike dîsa dikare garantorekî gelekî girîng be hem ji boî
پێشە ڕۆژە ستاتوی ڕۆژاوای کوردستانی و هەمش بۆی پێشە ڕۆژە ڕۆژهەڵاتی کوردستانی لێ بێگومان sohbetete pir xweş e qet naxwazim bikim naberê jî saetekî jî derbas bû pir xweş diherike min hîn cîn hedaya pirsê hevala jî xuya ye di rojên pêşme de tu îcar dibî mîvan îşallah hêvîdarim tiştek du pirsê min ê din hene yek bandora yeketî Niştimanî Kurdistan yenekê û PDKya normal PDK a Başûrê Kurdistanê bandora wan li ser Rojhilatê Kurdistanê çi qas heye jaliyê îdeolojîk ve PDK İran û PDKya ku em nas dikin ya Barzanî ew nêzê hevin ya tu eleqa wan bi hev tune ye heta Celal Talabani rehmetî mabû bandora yeneke li ser partiyên siyasî Kurdî gelek zêde bû hene navê wan çi ne mesela ana hene partiyên siyasî yani ew hem PDK İranê hem komela tedît niha destpêkê ku min got niha sê heta 4 komela hene beriyek komela hebû lê ema parçebûn çêbû di nav wan de niha her alî ji xwe re dibêje komela niha 4 komela jî hene Talibanî hewl dida wisa wana razî bike pare dida wana xwedî dikir û di asli nav dewletî de jî Celal Talibanî gelek car alîkar dibû ku têkeliyê wana bi dewletên derve çê bike yek ji wan komela kirt endamê Sosyalîst Internasyonal tedît ji Kurdên Başûr yeneke endamê Sosyalîst Internasyonal e ji aliyê Bakur ve Dem Partî endame û ji wekî Kurdên İranê komela endame û yê ku bû sebeb komela bibe endam Celal Talibanî ew bixwe bû yani tiştê bêwîrên lê piştî ku Talibanî bi xwe nexweş ket û pir ra jî dema çû rehmeta xwe çû dilvaniya xwe hem rêveberiya yeneke û pir ra kurên wî jî giringiya partiyên siyasî Kurdê İranê baş fam nekirin û herî zêde bi pirsgirêkên hundirînê xwe mijûl bûn ew bû sebeb ku PDK li wan partiya xwedî derbikeve û rola Celal Talibanî ew bibînin ji salê 2008 şûn ve bi taybet Nêçîrvan Barzanî hewl da wan partiya nizîkî xwe bike gelek cara hevdîtinên rast di navbêhna wan partiya û dewleta İranê çêkirin ji bo ku hinek li hevkirin çêbibe derfetê wan derfet çêkirin ku wan partiya li AKP nizîk bibin di hîndê qonaxa de serdanê Tirkiye kirin di salroja avakirina komara Tirkiye'de ku li konsolosa Tirkiye li Hewlêrê pîroz dikirin wan partiya dawet dê wê dikirin beşdarê wan merasîma dikirin di roja îro de yeneke gelekî bandora xwe di nav partiya ji dest de tenê aliya komela ku wekî hereket weku partiya komünîst a İranê jî navê wî heye yani xwe bi nav dike tenê ew maye ku nizîkî yeneke be wekî din Piranî Partî îro nizîkî PDK bûne PDK Iraqê û di milî îdeolojîk de PDK Iraqê û PDK İranê yani xalên havbeşê wanê îdeolojîk siyasî gelek zêde ne her li destpêka avakirina PDK İranê tedî destpêkê PDK İranê hat avakirin pija PDK Iraqê hat avakirin û ew yani nirx û pîvanên îdeolojîk siyasî her dim di navan du partiye de hebûye teoriyek jî heye di nav sosyolojî û psikolojiyê de yani derûnnasiyê de dibêje dema du tişt gelek nizîkî hevdû bûn ew bi hevdûra dikewin şer zanî ew heye mesela dibêje dema du kes bi hevra nakokî wan gelek kur heye di bingeh de tu lê bikolî tiştê hevbeşê nav ew du alî gelek zêde ne û ji ber ku PDK û PDK İranê û PDK Iraqê xalê wanê îdeolojîk gelek zêde bû lê hesasiyetê wanê siyasî cuda bûn di hîndê qonaxa de bi hevdûra şer kirin şerê navbera PDK Iraqê û PDK İranê gelekî kur bû yani bi sedan pêşmergeya PDK İranê
بدست پدک عراقی هاتن قتل کرن بتایبت دما کو پرانی باجار و گوندن روشلاتی کردستان دست پارتیان سیاسی کردی ایران دابو 1979 1908 پدک عراقی و دمه پنابر بون لإيرانه بتایبت لباجارن وکو کرج وکو اورمیه وکو تهرانه وکو قزوینه وانا چگرا کرن آلیکاری دولت ایرانی کرن و همی پارتیان کردی دست که جباجرا پجرا لگونداجی درخستن و او بو سبب کو یک ضربین هری مزن یه دیروکا مدرنا کردی لروشلات کردستان بخستن لی چقاس دما بوری دا خون جهاتی رجاندن ایرو پدکا ایرانه و پدکا عراقی تام لیگ انیه دا جی دگرن دا آلی ایدولوژیک دا او دمجار روجاوای کردستان دا جی خواگلی کی زلال نشان دا پدکا ایرانه پشگیریا انکسا و پشمرگی روش دکرن لهمبری قصده و ریوبریا خسر و هینک جا آلین کوملا پشگیریا قصده و ریوبریا خسر دکرن لدجی انکسا و پشمرگین روش او دابش کرن هین جیمایه خالن هاف بشن اگم بیجن حرکتین کردی ایرانه اکو هینک چپگربن خالوان فکری سیاسی رخصتنی زیاده تره بتایبت دا آستا روجاوای کردستان بوی سبب هینک جوان هزا هینک زیاده تر نزیکی یکتر ببن یک دو جوان کوملا و پجاک نزیکی هفدو بونه سیا روجاوای کردستانه لی برواجی جی پدکا ایرانی و پدکا عراقی جی دناو یک انیه دا در دوره هفدو کمبونه و نها تفدگرن یعنی او دابش کرنی که بیوی رنگی هیا لدیسا جی مالت آوا مامسته ام بون خودی آگاهی اگر او پلاتفورما کو تباس کر آوا ببه جبور و برنا و شورش سرهلدانا گل پر باشته به فکر که هفبشی همی پارتین کردستانی هبه پر باشته به دوی نابر در روزنامه انگلیس تایمز دبیجه آیت الله همانه پلان کریه به 20 کسی در دور خارج ایران درکه اگر فرق بکه کو ارتش ایرانی نکاره به پیشی لسرهلدانا گل بگیره اگر ببینه کو ایدی سرهلدان جو کنترل درکتیه او به 20 کسی در دور خارج ایرانی برابن استخبارات کیوسا گرتنه او یک یادریجی مامسته از دبیجم قیج وروپی و ام هنک برنامه چی بکن به هفرا پر باشته به فقطا مالات آوا ساعت و 7 قدر باس بیه پر زوهرکی تیر و تجیبو پر آگاهی حوالی میجو صدفه حوالا نوسایا و نابیجن مامسته شمال بشیری آگاهیم پر خوش ندانوه تمامه پر شیروین خوشنه مامسته هر هبی یادریجی تشتا که متخواست شتا برسم نه تو بزانی نخواه به تجربه این خواه تو فکری د دیپلماسیا روشلات کردستان د جیه بگیری به شکل کی قالك زحمته قالك زحمته يعني الروش يعني ايكو مروف دخوازي چیه براستی يعني تدید دمنوسا حساس دا دما شورش چه دبا دقه بدقه گرینگن يعني کی جی بگره کی جی نگره وکی شخص يعني لگرین شخصی براستی نگرینگن ایکو گرینگه چاو امرو بکاربه يعني گلی کرد نهال روشلات کردستانه او 45 ساله لبرخودانی که مزندایه بس صدان و هزاران انسان شورشگر لهنگ جان خوش دزدانه بدهان انسان هاتن دار لقاندن شورشگر هاتن دار لقاندن اعدام کرن هنجی بصدان کس ده حبسه دانه ایکو بزیدتج 20 سالن دوان حبسه دار لبرخودانی که مزندانه او میلاد حق کریه اگر گوهرتنک چه ببه هر کسی زیادتر کرد ایرانی حق کرنه کو بگیجن آستیک ج آزادیه آستیک ج سربستیه و هری کم بگیجن مافین خوین
نتويا ديمقراطيك جبوي كي زمان جدا قيب كرن زمان جدا ستاين درفت جدا ستاين اوي قالكي بازار با قالكي تراجيديك با وبراستي او درفت يمنينا وقرق عليه السياسية كردي حمي درفتي كودنا جواكا كردستان ده هي بكاربين يعني تديد تقاس يعني تراجيديكا او قاس فداكاري هاتي كرن لهنجي راقهاندني كي وسا مودرن راقهاندني كي وسا بيشكتي تونية كو كرد إيران مخاطب بقري يعني كرد إيران إنها جبوكو بخوازن هندك نوچه بقرن هندك روش إيران بكاربن تعقيب بكن گرک بچن کانالن کو سعودی عربستان آنجی هندک دولتین جدا بجدا چکرنا آنجی اپوزیسیون آنتی دموکراتیک دست دانی سر گرک بچن تماشای وانه بکن همی کانالن کردیین کو پارتیین کردی لإیران یوانا تو کم بکی بقد کانالا و یعنی کانالتا برونمان تبي تونية بقى برنامج وان بقد برنامج كيوا بيناري بينينا أو ده بسببكو يعني أو حمي فالاتين مزنن وددمن بيوي رنجي دا جرك حمي آمادكاري هبا دروشن بيوي رنجي دا كرد زاني بكو يعني إنه شيء خوش كودر قدار بكا زانياريين جرينجو استراتيجيك جكودر وربقرا وشاوا برسبكتيف درخا أورتي يعني أم تشبكن يعني هنجي تو بهندك كسر دما دهندور دنا دأخفي يعني أستيقوسا شاشماين هنا هين نزانن أم تشبكن برزدكن أم تشبكن جرك شاوا أم تفجرن برسبكتيف شيا ريخستن وكي خوا كارناكن هندك درنگ مانا هندك كانال راجع هندن وكي خور رول نابينن أو بسبب كبراستي درفتش دست بدرخستن ووقتی تقول مثلا انها للدياسبورا كردستاني لدروي ولاد لامريكا لكندا لاوروبا بالصدان انسان وساخذي تجربه هنا لزانق هذا نها درس دخوين ما مستنا كاردكن يعني انتليجنسياي كي باشي كردي لدروي ولاتها وانا دقوناغين بيرنجيدا جرك انها اوقاس بلاتفورم هاتبا تشيكرن كو نهلن بهيج اواي كيفالاتي بيشكرن يعني او قال لك تراجيديكا دمام مثلا اس بي بي سي قهدار دكم ديفيجن براني دياسبورا ايراني بشجري ج كورشاهي ايراني دكم يعني كسب حصا مافيان ديمقراطيك قهرتين ديمقراطيك اوبوزيسيون ديمقراطيك قال لي كرد ناكا يعني او حمين شان فالاتين او فالاتين كو استراتيجيك ونهابو يبارك لسر هم في شورشه هم بو يبارك شبو وان بارتي اجي براستي و او بارتي جرك تشقاس خو ديمقراطيزه بكن تشقاس خو وكن تشقاس درفت تش بكن كو كو هم جواكا مدني هم يعني سازين مدني شبابن ودرفتو امكان كل دياسبورا داجي هي بكاربينن او قاس كما يعني جرك ام هینجی از دیوی باوری دام ام درنگ مانا. ما مست راست بیجی باندور راگهاندن مدیای لسر شورشی لسر جواکی پر زیده هیه لامک که من آنها از تماشید کم مدیا ما تلویزیون ما این روشلاتی کردستان ناین تماشا کرن. ای باکور جی ایدی نزانم مودیا تلویزیون عربیه یان وظیفه خانه کن یان اوبژکتیف خبران پیشکش نکن نزانم وی روزی حواله کیش مراد بیجه کانال بتنی کو هری زیده تی تماشا کردن لسر یوتیوب جه همی تلویزیون کرداجی زیده تر یعنی مثلا شاش تیمینم سال کی مدرس بیکریه چما ام دکارم باندور انسانا بکن ام انسانا بکشین سر دی کاناله شاش مامه بلکی جی عالیه می اوبژکتیفه ام بلکی عالی ناگرم خطا ما بلکی خطا کی نتویه حزب پارتی سیاسی چه فکرن بلا بفکرن لی ام لسر خطا نتوینه بلکی شانس کیش بومه سپاس تکم جهوالی مرم ev meseleyin mamız yazına hazım vakta tebigirim leteni veki agahi bidim hevalan sipan hemo je mihraç ural ra gotiye jera gotiye em çun şami mecvin pekani sipan hemo fermandarı qasedi
me tu encam bi dest nexistiye xuya ye bêçareserî wê demek pir dirêj baş o. Dibe çavdêriyê min wîsan e. Baş e. Gelek spas dikim mamoste her hebî. Gotinê te dawî ez hema bigire me xatir ji hevala bixwazim. لا گوتنی من داوی از تشکی بیجم دما من اخافنی تنها گهدار دکر از کتم بیرا اوجی چو رحمتی آخوا برز حاجی احمدی بری سروکی پجاک بو سانی کی گلک دلال بو اخافتنی کی وی هبو گلک جارا دگوت اگر ام آلین کردی بخوا لگور اینسیاتیو آخوا لگور خواستک آخوا نیم در دوری هفدو سبروجي أمي مجبور بكن أم بين قال هفدو ودما أم مجبور مان بين قال هفدو أم لقور إيكو ما مجبور كي يجرك لهف بكن نقل لقور تشتكو أم بخواد خوازن وبيبستي ما هي أمي لهف بكن يعني نهاجي أزدي بيجم جرك رايا قشتيا كردستاني يكو ما قدار دكن يكو ما قدار دكن دشن بجابان راني قاش دكن جرك ذهنیتێک تێگەیشتنێک بە وێ ڕەنگی بێ ئاواکردن و ji her kesî ji her saziyekî ji her hereketێکی siyasî re bêjin gerek niha hûn bên gel hevdû li ser hîn de tişta li hev bikin ji ber ku sibe dema hûn mecbûr biman bên gel hevdû êdî vê demê ew berjewendî û hesasiyeta me nîne ku hûn li ser vêkî tên gel hevdû belku ê ku we mecbûr kiriye hûn gerek تشتوان لبرچاوا بگرن يعني از تنويدي بشم وقالك جار ديرو كده جي بيرنجي بويا يعني مثلا تديد او قصاله شروش الرجاوات بردوام كرد آلية كردين كاربون لهاف بكن حتى اني امريكي وفرنسي هاتن قلتن قالك كابين قال هافدو وبخوتشن دو كونفرنس دارونشتن وانا مجبوري هناك لهاف كرن او قالك تراجيديكا ساتساله بستو يكان دا كرد خوكي رخصتنا پیشنگ دموکراسی لروشلات ناوین دبینه لدیسا جیج بوکو بگیجه قراری کی نافخویی بگیجه اتفاقی کی نافخویی بگیجه لافکرنی کی نافخویی مجبوره یعنی لهزن دو هم و سه هم آلیکاری بخوازش بوکو دناف خودا لافکرنی کی چه بکه یعنی از دبیجم او شاش او والاتی کی مزنه او شاشتی کی مزنه کو ام پیدا درواز دبن Raste demin em dinavdan hep pêvajiyên pir taybet in cureyekî seferberiyê ji ber vê yekê min ji te pirsî tecrübatê heye lewma me pirsî yani di xebatên dîplomasiyê de di ragihandinê de jî em dibe em seferber bibin herkes di aliyê xwe de bikeve nava xebatan yani partiyên siyasî divê nepirsin baya ji me ye ya ne ji me ye yek ji tiştê ku di nava Kurda de ez jî hez nakim ew e dabeşkirina insanan veya jmeye veya nejmeye veya zarar dideme ev mantık ji ber vê em mecburin seferber bibin herkes li gorî marîfetê xwe bikeve nava meselê destê xwe bixe binêkî evir em dibêjin Malatya ve her hebî mamoste Şemal Beşir سلااو من جارێکیش بۆی ئێکو حتەنا me guhdar kirin û borîn eger me serê jî êşand hûn her bimînin dixweşiyê de û spas ji we gelek spas her hebî hevan xatirê we dem baş şev baş